Mesela hoş. Önce bak, önce bak. Umut Kervanî olarak em her sale wext alîkariya feqîr û sêwiya dikin. Îsal jî vî wextî ji bo goyê dibistan ê vebin ji bo zarokê herne dibistanê em ê îhtiyacê wan qirtasiyê, defter û defter û çante û qelemê wan em ê pêk bînin, alîkariya wan bikin. Hedefa me ew e ku îsal em alîkariya 500 sêwî û feqîrî bikin ji bo qirtasiyê. Di nav vê îhtiyaciyê me de, alîkariyê me de ji deftera, ji qelema, ji suluxa, ji bestenme çantasiya û çantê mektebê bigire heta ê ê gotişine lîsê jî defter û qelem û îhtiyac qirtasiyê îhtiyacê wan tev de em ê amade bikin. Fiyatê me yê îsal ku me ji bo alîkariyê ji bo nefsekî me belî kiriye 250 lîra ye. Em dixwazin ku alîkarê me heta sona vê mehê ku ji me re alîkariyê bikin, em dixwazin en az 500 zarokî em vî xebata xwe em wan keyfxweş bikin, em dilê wan xweş bikin. Em dixwazin xêrxwaz heta sona vê mehê ku alîkariyê xwe, baxijê xwe bigihîjîne me, em jê bi vî şeklî em ê van feqîr û sêwiya serê berî mektebe gove be, em ê yardim û alîkariyê ji wan re bikin ku ew jî dilxweş bibin. Ji vê gave Xwedê Teala ji xêrxwazê me razî be, heta vêga ji alîkariya re em bê em me hêviya xwe me bi wan kiriye, pêk anîne ji vir û pê de jî înşallah ê pêk bînin.